Me çend nesihetek vêt em li xwe bikeyn da belku vê heyvê bi diristayî bi dest xwe ve bînin. Ev heyva pîroz û mibarek hinde bisilmanê teyên dikevne di xeletiya de vêt em wan xwe û wan şîret bikeyn. Ew jî eve ye demê dibite heyva Remezan û pîroz û mibarek ya ji wan ve heyva Remezanê eger hema divêtin bi şevê dê fitara xwe xotin, dê fitarê ke dê şîva xwe xotin, paşîvê rabit nerabit defwî êke. Eva xelet e. Yanî heke nerabî jî defî zor adî ye evê sunnetê berze biketin. Ne, Pêxember aleyhî selat û selam çi dibêje? Dayika me Aşe dibêje, hedîsa sehîh e. Dibêje Pêxemberî aleyhî selat û selam gotî, Men lem men lem yubeyyit siyam qebla tulu'il fecr fela siyame leh. Her kesekê rojî niyeta rojiyê dilê xwe de nebêjitin, niyeta rojiyê dil e ne deve wekî gelek xeletê dikin. Illa tu bi devî bêjî nexêr. Her kesekê niyeta xwe ya rojiyê bo roja paştir neynetin, Pêxember aleyhi selat we selam dibêjit ewî heç ku rojî negirtîne. Wextî tu fitara xwe dikey û tu şev ser te de hat, bizane roja paştir niyeta te dilê te de tu yê bi rojî bî bi Xwedê. Ev niyete heke ma dilê te de û tu nerabûye paşî vê jî, niyeta te ya dirist e û rojiya te ya dirist e. Ev vê vê em vê nesihet û vê şîretê bi diristayî û mazinî pelgirî.